Barîna berfê, vêxistina glopên rengîn li ser darên Snowberê, mûzik û Santa Claus hemû nîşanên Krîsmas û jejna sersalê ne. Li bajarê Rovaniemi li herêma Lapland a Finlandayê plêya germê daketiya 14 pile bin sıfır. Zarok bi hatina Krîsmasê kêfxweş in û li ser berfê dilîzin. Santa Claus li nava xaniyê xwe yê darîn nameyên ku zarokan jê re şandine dixwîne. Oh, hello. We have another letter. Oh, thank you. Yes. Thank you. Let's. Piştira komek diyarî dixe nava Tirkiyê xwe bi heman awayê fîlmkartonan çend şivir wî bi dû xwe ve vedikşînin û diyariyan ji bo zarokan dibe. Lê ji ber korona ew nikara zarokan hembêz bike. من نوچەیەن خەمبار بihîstine derbarê tenduristiya zarokan û rewşawan li seranserî cîhanê. Ez ji wan re dibêjim li gel hev bin bi hev re bin da ku hûn demên xwe bi xweşî derbas bikin. Ev jî gundekî bakurê Rojavayê Almanyayê ye. Ji bo pêşwazîkirina Krîsmasê nişteciyên gundê xwe guhertine li gorî ku ew dibêjin da ku bibe bi heman awayê Beytlehem di dema ji dayîkbûna Pêxember Îsa de. Zarok, xort û pîran li gorî wê serdemê cil û berg li xwe kirine. Bi heman awayê 2000 sal berê ew şîr, xurme û mêweyan dixwin. Siç e dim tonë dhe besoj kena gjithsekush për وەکو هەرکەس دەزانە لە جەم me Krîsmas cejnekê gelekê girîng e. Roja hatina Îsa ye. Wate destpêkeke nû ye û hatina hêviyê ye. Kristyanên Rojava ku ji Katolîk û Protestant pêk tên nêzîkî 2 milyar û 140 milyon kes in û li cem wan 25 kanûnê roja ji dayîkbûna Pêxember Îsa ye.